Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê pêvajoya aştiyê rojeva sereke ye. Di van demên dawî de her diçe aliyê gavavêtina qanûnî zêdetir derdikeve pêş. Di çarçoveya yasayîbûna pêvajoyê de qanûna çarçove ku tê payîn di rojên pêş de were Parlamentoya Tirkiyê, di nava vê nîqaşê de li herêmê jî lîv û tevgereke zêde ya hevdîtinên dîplomatîk derket pêş. Di navbera Enqere, Tehran, Bexda û Şamê de hevdîtinên cuda bal kişandin. Li pey hev ji hev cuda, Tehran û Enqere berê xwe dan Bexdayê, Bexda jî berê xwe da Şamê. Di derbarê pêvajoyê de li Tirkiyê amadekariyên ji bo derxistina qanûna çarçove tê kirin. Di rojevê de qanûna çarçove heye ku bingeha yasayî ya ji bo pêvajoyê diafirîne, tê gotin ji 10 11 xalan pêk tê. Hinek alî dibêjin ku di navbera Abdullah Ocalan û rayedarên dewletê de li ser amadekirina qanûnekî xebat berdewam dikin. Tê gotin ku rêberê damezrîner ê PKK pêşnûmeyek ji heft xalan pêşkeşî dewletê kiriye. Lê belê tê gotin heya niha rayedarên dewletê hîn bersiv nedane vê pêşnûmeyê. Karşı karşıya bulunduğumuz sınamalarla Her çend Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û rayedarên AKP'ê dibêjin ku pêşnûmeyek qanûnê de were amadekirin jî ew hîn nehatiye rojeva meclîsê. Ji aliyê rayedarên AKP'ê û hevalbendên desthilatê ve tê gotin wê pêşnûme qanûn piştî lûtkeya bilind a NATO'yê were parlamentoya Tirkiyê. Lûtkeya bilind a NATO'yê de di heft heşt tirmehê de li paytexta Tirkiyê Anqerayê were lidarxistin. Wisa xuya dike ku li ser pêşnûmeya qanûnê Li hevkirinek tevayî nehatiye kirin. Her çend pêvajo wekî nazîk tê hesibandin, nemaze ji ber pêşketinên dawî yên li Rojhilata Navîn, lê di nav derdorên siyasî yên Kurd de jî fikarên li ser derengketin û pêşketinên herêmî yên ku dikarin bandorekî neyînî li ser pêvajoyê bikin têne diyarkirin. Tam di vê atmosferê de bû ku serdana ji nîşka ve ya Serokê Teşkîlata Îstîxbarata Netewî ya Tirkiyê Îbrahîm Kalin bo Bexdayê bal kişand. Kalin di serdana xwe ya Bexdayê de bi Serokkomarê Iraqê Nizar Amedî re civiya. Serokê Saziya Îstîxbarata Netewî ya Iraqê Hemîd El Şetrî jî beşdarî civînê bû. Li gorî daxuyaniya Serokkomarê ya Iraqê, di hevdîtinê de li ser geşedanên herêmî û navnetewî û her wiha di warên ewlehî û îstîxbaratê de pêşxistina hevkariya di navbera Iraq û Tirkiyê de axivîne. Serokê MÎT'ê her wiha pabendbûna Tirkiyê ya ji bo domandina hevrêzî û di hemû waran de bi Iraqê re hevkarî dubare kir. Serokê MÎT'ê xwesteka pêşxistina hevkariyê di navbera saziyên peywîndar ên her du welatan de anî ziman. Têkiliyên Serokê MÎT'ê Qalin li Bexdayê bi vê yekê sînordar nebûn. Qalin her wiha bi Serokê Konseya Bilind a Dadweriya Iraqê Dadwer Faîq Zêdan re jî ji bo mijarên ewlehiyê civiya. Li gorî medya dewletê ya Iraqê, di civînê de tekoşîna li dijî rêxistinên terorîst ên ku ewlehiya herêmê tedî dikin, parvekirina agahiyan di vê qadê de û mekanîzmayên hevrêziyê yên di navbera her du welatan de hatin nîqaşkirin. Her çend di daxuyanên fermî de tu daxuyanek rasterast li ser pêvajoya aştiyê tune be jî dema serdanê balkêş e. Ji ber ku beşek girîng ji amadekariyên ji bo meşandina pêvajoyê herêma Başûrê Kurdistanê eleqedar dike. Tê îdiakirin ku têkiliyên qalan li Bexdayê dibe ku armanc bikin ku binesaziya ewlehiyê ya vê pêvajoyê hevrêz bikin. Her çend hin piştrastkirineka fermî ji rayedarên nehatiye kirin jî tê payîn ku di rojên pêş de têkiliyên dîplomatîk ên li ser bingeha ewlehiyê di navbera Enqera, Bexda û Hewlêrê de zêde bibin. Beriya serdana Serokê MÎT'ê li Bexdayê, Wezîrê Karên Derve yê Îranê Abbas Araqçî serdana Bexdayê kiribû. Piştî serdana Araqçî, vê carê Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Husên serdana Şamê kir. Herî dawî jî Wezîrê Karên Hundir ê Tirkiyê derbasî Şamê bûbû. Li van paytextan bi vî şêwazî hevdîtin hatin kirin bi rengekî ku trafîka dîplomatîk wisa derket pêş. Beriya ku ev trafîka dîplomatîk çêbibe hinek bûyer jî diqewimîn, ez wan jî dixwazim parve bikim ji ber ku vana jî wek nûçe derketibûn pêş. Bi taybet fermandariya hêzên sînor ên Tirkiye û ên Iraqê li Zaxoyê hatibûn gel hev civînek li dar xistibûn. Di di nava vê fermandariyê de jî kesên ku paye bilind cih girtibûn, dîmenê wan jî hatibûn parvekirin. Wisa hatibû parvekirin ku ev civîn bi taybet li ser xurtkirina hevanhengiya ewlehî û aliyê çareserkirina pirsgirêkên sînorî ye, wisa girtibûn dest. Dîsa nûçeyên ku bi taybet Başûrê Kurdistanê di xeta sînor de li herêma Behdînan 192 gund nahêlin ku gundî biçin gundê xwe êdî li wir. Jiyana xwe yê asayî bidomînin. Rewşekî wisa derketibû pêş di van demên dawî de ji di vê derbarê de nûçe pir tên belavkirin. Dibêjin ku qedexe ye, qedexe li ser wan gunda çêbûye ku nahêlin niştecihên Başûrê Kurdistanê derbasî herêma sînor bin, wan gunda bi cî bibin. Ev nûçe di derbarê ku ev trafîka dîplomasiyê derket pêş bal kişandin beriya ku ev trafîka dîplomasiyê çêbibe. Di heman demê de ji aliyê Îranê ve ji dewleta aliyê dewleta Îranê ve jî Li ser hêzên Rojhilatê Kurdistanê zextek mezin hebû di vê pêvajoyê de. Di van demên dawî de jî nûçeyên ku bûyer qewimîne derketin pêş, ji aliyê PJAK'ê ve jî daxuyanî do çêbûbû, çar şervanên wan şehîd ketine. Dîsa di heman demê de ji aliyê Îranê ve jî du pasdaran jiyana xwe ji dest daye wisa agahî hatine parvekirin. Dîsa ji aliyê dewleta Îranê ve li ser rêvebirên partiyên Rojhilatê Kurdistanê bultena sor hatibû derxistin. Ji Înterpolê xwestiye rewşekî wisa heye. Di nava vê trafîka dîplomasiyê de ev mijar pir bal kişandin. Ê di heman demê de çûyîna Ebas Eraqçî ji bo Bexdayê çêbû. Hinek alî dibêjin ku mesele dosyeya Hîzbulahê ye. Ji ber ku trafîka dîplomasî li wir bi dawî nebûye, li paytext Urdunê di heman demê de jî li Şamê Ev mesele derketin pêş. Daxuyaniyên Ehmed Şera jî hene di vê derbarê de ji taybet ji ber ku Îsraîl zexteke mezin li ser Sûriyê dike. Dibêje em vê zextê jî qebûl nakin rewşekî wisa ye. Di heman demê de Donald Trump jî di vê rewşê de her daxuyanî dane ku Sûriye dikare li dijî Hizbulahê bikeve tevgerê. Rewşekî wisa heye. Fuad Hisên Wezîrê Karên Derve ê Iraqê jî berê xwe dabû Şamê li wir hevdîtin kiribûn, ev mijar jî derketibû pêş. Dema ku Fuad Hisên jî çû Şamê, li Şamê jî di heman demê de piştî wî Wezîrê Karên Hundir ê Tirkiyê jî hatibû Şamê li wir hevdîtin kiribû, gotibûn di çarçoveya karên hundirîn de bi taybet ji bo perwerdekirina polîsa hêzên ewlekariyê ev serdan çêbûne. Hûrgulî wisa hatin parvekirin. Ê di heman demê de di van demên dawî de ku bi taybet ev hevdîtin dema çêdibûn, hevdîtina Serokê MÎT'ê Îbrahîm Kalin ku ber bi Bexdayê ve çû ew hîn zêdetir bal hat bal kişand ji ber ku Îbrahîm Kalin hem bi Serokê Dadweriya Bilind ya Iraqê re civiya di heman demê de bi Serokkomar re civiya. Tişta ku herî zêde derketî pêş, pêvajoya ku li Tirkiyê dimeşe, civîna Lûtkeya Bilind a NATO'yê li Tirkiyê were lidarxistin, demehan demê de li herêmê jî guhertinek heye, rageşiyek heye li herêmê guhertin çêdibe. Ev hevdîtin bal bal dikişînin, rewşekî wisa heye di vê di vê çarçoveyê de niha di van kêliyên ku ev hevdîtinên ku li van paytextan diqewimin. Rewşên çawa qewimîn di ev hevdîtin dema ku çêdibûn li Şamê doh ev agahî jî hatin parvekirin em ê di kêliyên pêş de vê nûçeyê jî bidin. Êriş li ser Kurdan çêbûn, deh ciwanên Kurd hatine girtin. Li aliyekî jî rewşekî wisa heye di heman demê de zextekî wisa li ser Kurdan jî tê meşandin. Gelo vana hanê giştî ev bûyera hanê di vêneyekî giştî de dema mirov tîne gel hev tên çi manê ji aliyê raya giştî ve tên meraqkirin ev serdan ser çi esasî tên kirin ji ber ku guhertinek Li herêmê tê qewimandin, di heman demê de jî pêvajoyek heye, gelek alî bi vê mijarê ve girê didin. Li Iraqê jî bi taybet heya sisiyê Îlonê dem hatiye dayîn ku ev komên çekdar ê derveyê artêşê dibê çekên xwe radest bikin. Rewşekî wisa jî hatiye diyarkirin. Bi giştî di nava sînorên Iraqê ve hanê digirin dest. Ev li ser Başûrê Kurdistanê jî ferz dike rewşekî wisa, zextekî wisa wê çêbike, çêneke, ev hevdîtin jî di wê çarçoveyê de tên kirin di van mijara ev mijar çiqas tên destgirtin van hanê tên meraqkirin. Di heman demê de li Başûrê Kurdistanê jî ne avakirina parlamento, ne aktîvkirina parlamento, ne avakirina hikûmeta nû mijarekî sereke ye di nava vê gengeşiyê de bi giştî di vî veneyê de vana hanê wek mijarên sereke derdikevin pêş. Ev di çarçoveya van hevdîtina de rewşekî wisa hebû li van paytextan ev hevdîtin ku di pêvajoyekî wisa de dema diqewin bal kişandin. Me jî xwest bi vî şêwazî bigire dest.